Luane yazda jê zarok su çar kes hatibûn desteserkirin. Barawa wanê bi raporekê diyar kiribûn ku sê zarok di müdiriyeta ewlekariyê da rastî îşkencî hatine. Dema bûyer di qada civakî da deng veda müdiriyeta giştiya ewlekariyê bi daxuyaniyekê ev iddia ret kiribûn û derheqê baroya wanê da li dozgeriyê gilî kiribû. Baroyê derbarê vê mijarê da li ber qesra adliya wanê daxuyaniyek da çapemeniye. Li gel siyasetmedaran hejmarek parezer jî tevlî daxuyaniyê bûn. 2019 tarihine kadar görevlendirme yapılmadı. Serokê baroya wanê Zulfikar Uçar daxuyanî xwandû bu yerên işkenceya zarokan bi bir xist. İşkence ve kötü muamelenin Je 11 zarokan, 3 zarok binavê OD, Şeyway, OOS de dema muameleyên desteserkirin û li medîriyeta ewlekariyê de bi quntaqa tifenga hatin lêdan. Bi pênûmistan hatin derbkirin. Piştî van îşkenceyan, 3 roja şûnda îfadeya van zarokan hatiye girtin. Uçar anî ziman ku wan ji bo berpirsyar bên darizandin serlêdan kirine lê ji şûna berpirsyaran müdiriyeta giştiya ewlekariyê derbarê baroyê da gilî kiriye. Me ji bo hêzên ewlekariyê yên eşkence li zarokan kirine bên darizandin li dozgeriya wanê gilî kiribû. Piştî van hewledanên me müdiriyeta giştî ya ewlekariyê li şûna parastina mafê zarokan kar bi destên eşkence li zarokan kirine parastiya derbarê me de gilî kirine. Yekî qebûl nakin, bedel çi be bila bibe, em ê şopdarê vê dozê bibin. Endamê baroya wanê parêzer Menav Kıran got ku di salên dawîda li Tirkiyê bu yerên îşkence gelek zêde bûne û sedema vê yekê dûrketina ji Yekîtiya Ewropayê diyar kir. Lê belê van piştî 2013 virda wek hikûmetê berê xwe ji rêya Yekîtiya Ewropayê guhast bu yerên îşkence Roj bi roj zêde bûn. Yani xuya ye ku ana gelek cara îşkence çêdibe hikûmet jî ji vî hayî dare. Hêjayê gotine ku müdiriyeta giştiya ewlekariyê di daxuyaniya xwe da hemû îdiayên îşkence ret kiribûn û baroya wanê bi piştgiriyê dayîna rêxistina terorî tawanbar kiribû. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.